زمانێکی بار بکی آنجی ئەڤینەکە پیرۆز کو دە هەمی کتێبان دە قاڵ تێکردن ji dilekî henûn û cankêş veqetînê mîna ku di hemî goristanên welatê min de şîna te bigere weke ku devê hemî zarokên şîrmiş ji pêsîrên dayîkan bikişî. Bajarek bibe penaberê ser sînoran an ji çawa bêjim mîna ku di asoyek dûr de asê bimînin hawrên te mîna ku du dest qirka te biweşin û dernekeve dengê te mîna ku ji nişka ve pê bizanî ku ji temenê te bi sedan salan dem û zaman bihiriye. Kenî te xweş şev çiraxa şevin tarî bû ciyan ji bo me keyf û şahî dil û yarî bû bêje yarê çima berbank li me tarî bû mîna ku aşê renc û derdan şabûna dil hêran diye mîna ku guleyek ramîse binê pêsîra şerwanekî di çeperan man û nemanê de an jî ramîsana dayîkekê be li ser heniya şehîdekî ku di darbestê de hilnayê mîna ku êşek bi êş canek bi gulek bi an jî birîneke bêkew ku qet terka dil û cergan nake.
توفانێکە وەها بوو گەر تو بخوازی بزانی